Dem baş temaşevanên hêja em bi bernameya Bajar û Bazar ve heftê jî pêşberî wene. Bajar û Bazar vê heftê bi mijarekî nû, cuda û girîng bi we raye. Îro em mêvanê komeleya Rojavan e. Şerê Sûriyeyê navxweyî wextê dest pê kir li Rojavayê Kurdistanê jî şerekê dijwar dest pê kir. Di encamê vê şerê de gelek koçberî çêbûn û di vê encamê de jî saziyekê hate ava kirin. Di 21 mijdarê de ev sazî Rojavaya Komeleya Rojava kongreya xwe pêk anî û niha jî hevserokê wan li gel me ne. Em serî da wan bi bidin nas kirin. Birêz Mustafa Ocaklı û birêz Zarife Özbekli. Em pirsa xwe ya destpêkê ji we re bikin. Komeleya Rojava hûn karin bidin nas kirin. Ev komele çima hat ava kirin? Encamê çi de hat ava kirin? بله همجی خیراتنا باید خوازن اوی منجی دزانن بنابه بهارا عربا بهارا گلا سرهلدانه کی دست بکر و لحمو ام بجنج افریقا دست بکر حیانی هات جیران ما یعنی سوریه روی درجی بنابه گلا سرهلدانه کی دست بکر tabi navi bahara gela bu لی bu bahara talan kirin û wêran kirin û em bêjin ji armanca gela derket bû eva serdest e. Ji ber wê jî em bêjin gelê got ber xudan li wê derê yani em bêjin hêzê paşverû hêzên em bêjin serdest van gelê got ji ber nasnama xwe çanda xwe û li xwe xweyî derketin axa xwe xweyî derketin bi tundî bi dijwarî êriş li ser wan hat çêkirin. Ji van jî yek jî Rojava bû. Yani gelê Rojava bû. Yani gelek netev gavan duyên Rojava sadece gelek Kürt tenên ne. Li vê derê gelek netev hebûn. Ji ber vê jî gelek berxudanekî bêhempa jî hebû li vê lê sed hezara gel jî bi goçberê re rûbrû ma. Yani axa xwe welatê xwe terkirin derbasê vî alî yani alî sînorê Tirkiye bû. Ji ber wê jî hewdivî demê da em bêjin gelê Rojava demê bihorî da jî gelek ji gelê Kurdê em bêjin Bakur ra jî xweyîtî derket. Di rojê teng de em bêjin berê digotin bin xetê di wan dema da jî gel bi pirayî diçû bin xetê. Li wan ji wan mala xwe vedikin, li wan xweyî derdiketin. Yani yek ev bû eva di duya jî em bêjin îsterî însanî. Hebûn di wî demê da jî em bêjin ronakbîr mafê kesê got mafê merva diparastin û dalî siyasiyê da jî fikr û ramanê wanê got hebûn hatin gel hev pêwîstikî alîkarî hat dîtin û serî jî koordînasyonekî hat ava kirinê. Yani en hindik gelê got Rojava sed hezara kesê got hatine em çawa alîkarîkî bidin wan em ji derdê wan re bibin melhem wî koordînasyonê hat ava kirinê. Ev koordinasyon gelek işi xweş jî kir. Gelek alîkariyê mezin jî kir. Hem em bêjin di nav welat da û hem jî li dervayê welat îstiyarîkî wisa başî da jiyankirinê da avakirinê ji ber wê jî em karin bêjin ew însanê goşber bûn hatin vira hinkî êş û elemê wan hinekî sivik kirin. Ji ber wî demekî got wisa dewam kir yani me mêze kir ev ewa nare. Yani sadece li ser koordinasyonê pêwîstî em bêjin bi komelekî ewa hat dayîn û em bêjin bi biryara kongrekî navê xwe guharte navê xwe jî em bêjin dûî demê da herê em bêjin şerekî dijwar got hebû li alî Rojava bû geşî hêna jî ew şer dome bi navê Rojava ev komel hat avakirinê. Ev komel yani navê wî Rojavaya lê sadece em bêjin ev tenê ne ji bo gelê Rojava. Yani ji bo komelekî morvatî ye. Yani li alî însanî em bêjin li ku derê pirskirêk hebe, em bêjin depremkî erdhejkî gava hebe, ya em bêjin felaketê tofanê xwezayî hebin, netewa wî li rengî wî li baweriya wî mêze nake. Ev komel di wî aliyê da yani hedefê goda pêşiya xwe ji van kesara muhaqqeq çi were ser milê wî tu di alî wî birdozî jî mêze nake, o alîkariyê bigîne bawan. Ji ber vê jî ev komela me wisa
rengekî berfirehî hem di nav welata hem di dervayê welata kara xwe bi rêxistin bike û têkiliya deyne em bêjin li gora berjewendiyê wê demê çi be kare di wî anê de kare em bêjin xwe bi rêxistin bike û wî wan pêwîstiya bîne cî. Belê niha anî ser ziman di şerê cîhanê yekemîn de hêva sor û xaça sor hata avakirin. Van esasê wê ji bo komeleya xwe girtiye berçav û ser van esasa komeleya xwe avakiriye. Di yekemîn şerê cîhanê de jî di hêva sor û di xaça sor de jî ev esas hebûn. Mirov dikare bêje ev hinekî bingeha ev hêva sor e. Belê yani merev me goya gelek komel hene aslında. Gelek em bêjin van komel û vakıf hene. Yani hekî gava mezet tenk hiştine. Yani em bêjin sadece di alî birdozî da nezdibin ya di alî em bêjin netewekî da nezdibin. Herê navê çıkan nav netewî be û pirrengî be jî ama ti gava li pratîka wan mezetkî ya yani li xebatê wan mezetkî ne wisa ye. Ama ême me goya yani komelekî ye lê komelekî yani ne tenê goj bû em bêjin kesekî ya netewekî xizmetê ew bike. Mesela xaşa navnetewî ti gava birî xaşa sor yani îro ev jî hinekî berfirehî difikire em jî dibêjin ki yani ev komela me jî bingeha wî hêdî hêdî berbivî çûndine. Yani hem navnetewî û hem jî di wî aliyê de em bêjin bi alîkariyê got top ke û karibe alîkariyê bike yani hedef yani em bêjin hawê xaşa sor û em bêjin gol Türkiye jî dibêjin hinekî Kızılayê dibêjin. Yani em jî dibêjin ki di vî aliyê de hawê sivîl toplum örgütekî di vî aliyê de em vî barê bigirin ser milê xwe. Yani hedefa me ev e. Belê hêva sor yani bi Tirkî dibêjin Kızılay wek got hêva sor. Dema şerê Sûriyê navxweyî ku koçberî li Bakurê Kurdistanê çêbû ew jî li vê derê hinek kamp yani bi navê Afadê kampa ava kirin. Yani li ser wî çi dibêjin? Yani me goya yani heyva sor sadece dibinê bandora devletê de ye. Yani devlet bixwaze ji kîja alî ra alîkarî bigire biryara wî çi be heyva sor jî ew dike. Lê em ne wisane me goya em wisa nêzîkî nabin. Yani îro em bêjin ji Rojava gelek bi sed hezara koçber çêbûn heyva sor bi piranî nêzîkatî yani em bêjin ev ke çadırê xwe kampê xwe di alî ereba da xebtandinê. Ya em bêjin wisa bi alîkarîkî teng wan kampa guhêna jî em dibînin yani hinekî kesê gol Sûriyê serdest bûn wan jî wan anî xistina wan kampa. Yani gelê got ketin binê kampa ji esaretê hinek xelas nebûn. Yani em vêya jî dibînin. Ama ême wisa nafikirin. Ême daha zêdetir me goya em di binê komelê de netewa pir zêde ew nakin, nagirin pêş. Herê diben belkî îro zêdetir Rojava gelê Kurd dertê pêşî lomaviya derketiya pêşiya me. Daha berê em bêjin bajarekî alî Tirkiye de jî felaketa xuzayî çêbû em bêjin hindik be jî dîsa me alîkarî ji wan re jî bir. Yani dalî Hopayê em bêjin li vê derê ya em bêjin di kampê me de bê bawerî em bêjin yani baweriyê ku em Ereb hene. Ereb hatin em gelek alîkarî didin gelê Ereb jî. Em didin gelê Suryanî jî, em didin gelê Êzîdî jî. Em bêjin yani bawerî û netewa wî pir ji bo me ne esas e. Fakat ew hinekî em bêjin xaça sor dalî birdozî û alî baweriya devletê de bela got nêzîk dibe ji ber wî jî pir zêde bawerîkî nedaye gela. Yani em bêjin ji navnetewî alîkarî tê ji xaça sor re ji heyva sor re bi van milyar dolara kuda diçin. Ya çiqa digîje gelê wê derê yani hinek jî ev ya meriv kare bêje ne pir alî demokrat ew ne alî pir em bêjin wisa dibe ya tarafsız, bağımsız bê alîye.
Eneki ali devlet ya devlet bir yara xo çava bide ewl goravi. Ema ne olsa ema bin li kudere xizani o şerreki uyan bejin tofaneki hebe em li dere li neteway mezenakin em bu nezikatiya komelame nezik ve jiber veji em bawerin hena none em juanen yani komel juane jiber veji demi pej da çıkahare tekiliye me yana navnetevi hene em bejin bi komeli navnetevi ra bu vakfe navnetevi ra yap kese demokrat ra gelekene ziyaret em behevra hevdîtina dikin û me dişopînin di nêz da gelek alîkariya ji di ser wan da têne ji me re di vî aliyê da jî hêdî em bawerin eğer astengîkî ji me re navnetevî da yani devlet dernexe em bawerin di vî aliyê da em ê ji qasî heyva sor em bawerin ji wan baştir em ê xizmetê gelek xwe jî em ê karibin bidin. Yani komel di vî aliyê de xebatê xwe dike. Yani nav Rojava ye fakat ne tenê ji bo Rojava ji bo hemê Bakurê Kurdistanê jî gelê Tirkiye jî û gelê em bêjin navneteviyê dinê jî gaw be di vî aliyê da komela me em bêjin hêna jî em kuda derin şaxê xwe ava dikin. Hemen her bajarê ya têkiliyê me em bêjin koordînasyon hene û ya jî em bêjin şaxê ku me vekiriye hene li ser van şaxa jî em bêjin kîja bajar da çi vejît anî da vî aliyê da em bêjin alîkarî kampanyam dest pê dikin di wî şaxê me dikevin devrê. Li Rojava dîsa em bêjin şaxê me vekirine hene yani de temsîlcîlik li Avrupa jî em dixwazin çend wisa şaxê me Avrupa jî em vekin. Yani hem tekliye me navnetevî û hem jî em bêjin xebatê ku em bidin meşandinê di qada navnetevî da jî vere dîtin. Belê nav wekî tînin ser ziman hevparê ve gelek zêde ne bi sed hezaran kes koçberî vê derê kir, koçberî Bakurê Kurdistanê kir û we barê hemû van koçberan vegirt hilda ser xwe. Niha jî li Farqînê, li Sûrê, li Cizîrê rûxandineke heye gel dîsa bi xezanî re rûbirû dimîne. Saziya we hemû alîkariya di ewka xwe de kom dike di komeleya xwe de. Yani belê me goya herî navê me komelekî ye belkî li vir em bêjin 24 kes rêveberiya wî xuya dike. Fakat gava em xebatekî bidin meşandin em bêjin tenê bi serê xwe ninin. Em bêjin saziyê demokratîk komelê ku em bêjin dîsa di herêmê da hene ya li Tirkiye da hene em bi wan re tenê gel hev. Em bi wan re em bêjin di alî sosyal alî psikolojî da di alî sosyolojiya gel da di alî em bêjin xizaniyê da vana bi tevahî pêşî tê nîqaşkirinê. Gava tê nîqaşî em bêjin çi pêwîstî li wê derê heye em tev bi hev re biryar didin. Em bi hev re dikevin nav xebatekî û em bi hev re yani em bêjin dibe ya gönüllî bi sed hezara dildarî sazî û kesayetî hene. Di vî aliyê de jî gav em dixebitin di vî aliyê de vana hemû vî alîkariyê din bi saya van ku em karin em bêjin bi sed hezara ya bi dey hezara kesê ku wê belengaziyê jiyan dikin em karin alîkariyê bidin wan. Ji ber vê jî yani Farqînê de jî havê we jî havê çapermeniyê jî dişopîn û bi xwe derin dibînin yani talanî wêranîkî çêkiribû li Farqînê. Xaniya avaya tev xira kiribûn em bêjin goşberîkî çêbû yani kesê hema sadece belkî cilû bergê xwe tenê girtibû derketibû hebûn. Yani di vî aliyê da jî yani îro em karin bêjin bi piranî gelê Farqînê terk nekir. Yani daha zêdetir em bêjin ji wî taxêr çû ta hadinê sekinî. Ya em bêjin ji wî hat en zêde Amedê pir zêde neçû bajarê xwe axa xwe terk nekir. Ji ber vê jî em bêjin îro Sûrê jî tigava mêzetkî aynı dîsa olsaye. Ji Amedê derneketiye ketiye vê der û dora. Lê xizanîkî jî gelek mezin heye. Yani pêwîstî wî em bêjin zivistan hatiye sermaye lazim e germayîkî jêla lazim e. Ya em bêjin cilû û berkê jêla lazim e. Di vî aliyê da jî anan em xebatê xwe li ser van din meşanê. Yani li ser Derkê, li ser Kerboranê, li ser Nûsebînê, Cizîrê, Silopiyê yani em bêjin di ciyê ku xweseriya demokratîk ya em bêjin dibe rêveberiya xwe cî
da hatiye ilan kirne o şer ve dere derketiye yani tiro mezet ki talan verani ki mazın derketiye lorti. Jiber viji gelek insan eme xizan biye o an bejin gelek Kürde eve go ne duan taqada biye mala xujmana vekiriye dili xujmana vekiriye le disaji ter nake divi ali daji komela me yani de hisyari ki mazın neziki vanad be ona em bejin em u şaredariya mazunu saziye me nav sure da hevun em bejin siyasi parti saziye sendika me koordinasyona ki levrajı da yava kirni em teb havra van xabadat kin ev geleme kudaçiye çavajiyan ke çedike derdevi çiye çavam karın ali kari ki biginin van gelek em bejin ekip hene derin dimala da wan tespit dikin o dvi aliye daji em hemen desta em bejin de desteme da geleme gerçekten hem da ali insani da hem ali velat parezi da hem de ali marvatiya navnetevi da gerek kesi olsa go ali kariye xwazin bikin em de bin pred navaman vi geleme da ev gerek kes hene dvi aliye da ji ev ali kariye go tejmera o şeb taybet şaredariya mazinji ev ji em bejin qasi 10,000 kesi ma demil desta wan ali kariyani و مانا وان آلیکاریا ام دست هم دگینن وان گلی خون ام بجن اوی رو مشکی دیسا چیبه هر آلی مردین کربورانه او دا تحریبات دانه چی کرنه یعنی حیوان گل و مالی وی تب سر هف دا خرا کرنه دا آلی آوا کرنه وی دا آلی آلیکاریا وی دا جی کومل همه ام بجن یکمین رولا خودی سایه بلیزه بله یعنی gelek koçberdi ve gelek be xezani te be rubru ne teneye komela rojava de her ali de kare alikari be gijine gel em twazın henekji brez Özbekli derketine kolan ande zarok yani be hejmareke zede zarok hatın katil kirin ve ji derbari vida kampanyaki da bu dest kirin kolan kaden zarokan en nistikene heneki naveroka ve kampanyam karin ve bikin kampanyaki çavabu Belenci dest de xeyratına ve dikim minakenji dizanen ve anı zaman şerek dijwar prin navçeme da te domandın jiber ve şerişi embejine empir zarok dibine ve bandore da deminin demali xedane ne karne derkevne kolanan çünkü megoya kolan jibana listoka zarogane ama mıkabil belki şer levandera heye katliam heye zarok ki vakta derkeve de havşa xeda demala xeda ji dilize evan zarok eme tene katil kirin tene kuştun jiber ve ekeme komalar rojava jibana van zaroka hem henek dine ben bigirene hem ciddisa derkevine usta kolananın ki bile isen ev psikolojiya şer serxada bavejine em bejin ki şer kavmi katliam teda çebun divan navçemeda divan taxemeda hevalime rebebirime disa bir rengi çun wan taxa o alikari hevalajı çebuj dervada ev psikolog heval edeneji teb evdura çun taxan dve dere bizarokan liste biraz zarok bir keyif hoş bun. Belki her navçeki embejner taxaki roki bu ama ev çen saat bile jibona zaroka pırtışki giring bu. Yani embejne divara da şkora nivisin serçave xwe boyak dikirine listo kedine listin osa ki embejne ev psikolojiya şer rojeki beji ser wanda hata avetin eme ve kampanyama ev hineci berdavam bike hatta ev şer bu este şer bikede bir rengi ji de taxan da de kolan da jibona zarok disa de kolana da liste ki koyabilizne ev kampanyama disa berdavam bike bere yani şer heye o dencam şerde koçberi heye xezani heye
Hinekî di rojê derbasbûyî de di rojê borî da 300,000 Tirkên ahiska hatin Tirkiye û bi marşên mehterê hatin pêşwazîkirin. Li Bedlîsê û li Erzincanê ev kes hatin bicîkirin. Wekî di alîkî da şereke dijwar tê meşandin, gel tê koçberkirin. Di alîkî da jî tiştên bi vê havê 300,000 kes ji welatekî dinê tê vê derê tê bicîkirin. Hûn vî bi çavê dibînin, çawa dinirxînin. Yani veya birastê wexta merev mezet ke tiştekî pir çewte, tiştekî pir şaşe. Ama mixabil dîsan bejna devleta Tirkiye li vê derê goçberîkî dide meşandin. Li navçan, li taxan şer daya dest pêkirin. İnsana qetil dike, insana goçber dike, tune dike, çand û hunera wan tune dike. Ama di hêla dinê da jî em bêjine hinek kesan tîne wan kesê goçber bûne jî tîne li işte Erzincanê li Bitlisê cî dide wan. Yani eviya wexta mezet kine sistemekî pir çewte. Gelê me artık ev jî polîtîkaya û em bêjine siyaseta AKP êdî tam kirine. Yani deylekî dixwaze gelê Kurd tune bike, deyla dinê jî goçberê Kavkasya dikarin biçine başka deran jî bicî bibine. Ama mixabil tîne li Bakur em bêjine li vê derê bicî dike. Yani hele ez ê we tune bikim ama van kesa jî ez ê bînime li vê derê bicî bikime. Ez we li vê welatê li vê axê nahêlim hûn jiyanek bikin, jiyanek ez ê li we bihermînim, ez ê van kesa jî bînime têkime şuna we. Ama tu eger dibêjiye ev welatê Tirkiye ye. Ji Bakur re ji dibe welatê Tirkiye axa Tirkiye. Eger axa Tirkiye welatê Tirkiye tu çima kolanê xwe, çima navçê xwe de qatliyamek çêdikî. Tu gelê xwe kesê xwe dikujî. Hani zarokekî sûd pênc roj jî eger tu qetil dikî û tu yixtiyarek emrê wî heftê heştê salê qetil dikî û terorîst diye jî îlan dikîse tu bi vî rengî wî tu nedikî gelê xwe tu nedikî ama gelê ne ji te ne ji welatê te ne ji axa xwe axa te jî tu tînî li ser axa xwe welatê xwe jî bicî dikî û tu li wan meze dikî. Ev ya tiştek pir şaş e, pir çewte. Yani em nekî wan insanê me kî dibe bira bibe, zimanê wî, rengê wî, çanda wî çi dibe bira bibe. Herkes, mafê herkesî heye wexta goçberî kî bibe li her derê jiyan bike. Ama bes ne bibe rengî. Tu kesê xwe tu welat parêzekî xwe di welatê te da, di axa te da û bi hezar salan e li vê derê jiyan dikine tu wan tu nedikî goçber dikî, tu dixwazî goçberî wî goçberiyê tu pêşiya wî vedikî ji Bakur ji Tirkiye jî derkevin herne ama başka kesê dinê jî tu tînî li Bakur li Tirkiye jî bicî dikî ev ê tiştekî çewte. Ne ji ber wan kesan dibêjin. Em bes ji bo sistema Tirkiye em dibêjin ev ê çewte şaşe. Belê Birêz Ocaklı ev koçberiya ku niha em ser daqifin di pêvajoya dîrokê de çawa pêk hatiye? Yani aslında goçberî berê em bêjin da alî xuzayiyê da di dîroka mirvatiyê da gavat merev lêkolîn dike di dîroka mirvatiyê da gava xuzanî çêbûne. Em bêjin ji alî xuzayê da tişkî batana kirinê însan em bêjin li wê derê goşt kirin çûncîkî godha karibin jiyana xwe li wê bidomînin hebû. Ne em bêjin hinekî kes li ser kesa serdestbûloma. Yani em bêjin xuzayî baran dibêjin ana bi Tirkî bên quraxliq. Berê digotin xela. Yani gava çêbûna ew kes goşt kirin. Hat demê da gava em bêjin devlet derketin holê o serdesta li evê bindesta zulm kirine ya wan hawê xwe kirine ya evê ku hawê wan nebûne
em bêjin li hemberî tekoşînekî dane mecbûr mane ciyê xwe terk kirine çûne. Ya jî di ber xwe dane em bêjin ev ê serdest heya zulma wî danîne bo li ser axa xwe karibûne jiyan bike. Yani bi taybet goşberiyan mezin şerê em bêjin serdest û yani heqlêbûnê neheqlêbûnê da dest pê kiriye. Ji ber vê jî yekî ev ê aboriye me got eviya yani sistem hene kes em bêjin herêma bi zanînî wan herêma paş ve dêle got ji bo em bêjin li ser axa xwe û kesê got xizanin wan terk bikin û em bêjin bi alî sanayiya wî da yan bêjin ji bo sanayiya wî karibin wî axa wî yan bêjin em bêjin malzemê got li ser axa wî kesê got xizan heye karibe hem bi erzanî wan ji xwe re bikar bîne eva di doye jî em bêjin gava keve nav metropolê wan bi erzanî wan bide xertandinê. Ev ya çandakî ye çanda kapitalîsta modernîte. Got li ser gela bi zananî daya meşandinê. Ji ber vê jî goşberîkî bi vî alî xizaniyê da dest pê kir. Hewê me got eva diye min jî em bêjin axa ku dewlemend biye ya axekî em bêjin gerçekten li vê derê jiyanekî birûmet û xweş heye û hebe jî bi taybetî li vê derekî şerê bi taybet hatine meşandinê dîsa gelê evê asîl herêmî kîne wan ji ciyê wan goşber kirine. Dîsa ji bo goşbî ji bo berjemendiyê xwe. Avê ev seroka me anî ziman eva birêz Özbeklî yani te alîkî na te goya ku maqdûr bûne yani dibêjin ya alî şer da ya alî evkê da tu li van insana xweyî derdikevî tu niza wan çend kîlometre digirî tînî li vira wan bijî dikî li alî dinê jî got bi hezar sal e tu wî gelê Kurd bi hevra we jiyan kiriye û di nav hev da bi mane bûna wê nênûk û goşt ew jî cî warê wî tij pê didî goşkinê tu talan dikî xira dikî wêran dikî û pê didî goşkinê got em bêjin daran bi çandekî nûra rûbrû dimîne. Ji ber vê jî lazim e zan me goye yani madem ki sistem awqa bi zanenbûn êrişê ser axa te dike, çanda te dike, ciyê te dike û tu jî darî em bêjin bi vî goşberiyê re darî van çandekî nûra em bêjin bi jiyanekî nûra rûbrû dimînî tu xwe hinda dikî se em banka me ev e ji gelê me re. Em dibêjin kî axa xwe bernede. Pêşî em bêjin mala xwe bernede. Te mala xwe berda kolana xwe bernede. Te kolana xwe berda navça xwe bernede. Te navça xwe berda bajarê xwe bernede. Kesinlikle li van dera jiyan bike gelê te em bêjin çanda te bîna te digirî zimanê te digirî ruhaniya te dibînî bîle yek e. Ji ber vê jî tu belkî zêde xerîbiyê nebînî. Te em bêjin tu bi zoriyê re zû bi zû tu belkî tu astekiya nebînî. Lê gava te axa xwe û çanda xwe û ew bi hezar sala û bav û karê te ciyê lê jiyan kirine te êdî gava wî wê derê berdas e tu êdî ji esasiya xwe ya ew dûr dikevî hêdî. Yani eviya jî tiştê dixwazin bên yani ne kes goviya dixwazin me goya sistemekî ye. Sistemekî navleteviyê wan bêjin îro li jiyanê mora xwe lê xist yani kapitalizm modernîte eviya ji te dixwaze. Hinek jî pêkxwazê wînin pêk tînin. Ji ber wê jî em jî gere neynê vane bikêvan em li axa xwe bav û kara kî dibe gelê Ereb dibe gelê Ermen dibe gelê Alaska got îro hatine ji vê derê çima çanda xwe berdide miriyê wî li vê derê ne em bêjin li vê derê bi sala hezar sala sed sala belkî jiyan kiribe tu wê derê çawa derî tu tê jiyanekî no tê jiyan bikî lê li vê derê li axa xwe herkes xweyî dere goşberî bi taybet yani em bêjin ya bi kêrê gela nayê sadece em bêjin etigaba em mînak bidin tu ji Alaska werî werî İstanbulê gava bişuxulê tê çiqa bidî ew bidete em bêjin evê 500-600 kava bidete ji Sûriyê gelek kes em bêjin goşber bûn hatin normalan asgarî ücret em bên li Tirkiye çi ye hezar em bêjin wan dibên 1300 ama ew gelê goşber bi çi hawayê didin şixulandinê bi 500-600-700 de şixulandinê yani ji wî dibe emek gücî vê derê wî sömürmiş dike carkî. Ji ber vê jî divê yek vî aliyê da bike yek ji alî dinê madem ki gelekî gava xwe bi rêva bibe
جبو کو آزاد ببه لازم گره سر آفا خو و سر کوکا خوشین ببه مر لجی کی دنی بیا نکاره بینش بر ویجی بانگوازیا مجی تان سر به پرسا تجی یعنی ام بجن گلمه برات جی خدا بمینه بسازی خو بکمل خو او کو کمل روجاوا جی امی هر تم بکله کل گلی خو برابه اما گواج بنی باندورا میام بجن دوره مهره ام زیده نکارن چی جیان کریه جی ام جوی فرصت بتنه جی ام زیده مکله کامونی آلیکاری کی بدونم جبری یعنی کوشبری هنه کی yani bi taybet o bi zanembûn tê meşandinê. Ev ya jî dîroka wî gava bizet ki ev ya xuya dike yani. Komela ve divê aliyê de jî ji bo hişmendiyê alîkarî dide em bêjin kesên ku bixwaze ji vê derê derkeve here an jî ê ji Kobanê hatibû ê ji Rojava hatibûn divê aliyê de jî ji bona hişmendiyê hişmendayînê de alîkarîkî wê heye? بله راسته هیه دست که شهر کوبان دا حتی آنا ام بجنه هم یه گوچبری و دری بونه و یه شنگالیجه aynı rengi ve havai alikariya me hertüm çeviye o jvi şuracı ev bidome. Naçan hep kampe ve hene le. Benç kampe me hene, çar kampe me şengali hene, le seyirte, le batmane şırnağı o yekjil amedeye. O kampame yekji Kobaniye evjili Suruce'ye penç kampeme hene. Beli komala çünkü evan kampeme her penç kampeme ki mecmartın bana gereday alikariya embejin komala alikariya Rojava elvan mezedike ji tendürüstiye bigre xarın ve xarın evan her tişt evan yani her alikari evan em peşvazi dikine em livan denerine veya vazife meye göre ve meyen bejine em livan roja ki derbasi ve dere aha bakur bune hatta ana em alikari juanra dikine o bir renge disa em bejine hem li Kobani ye geli li Kobani man derbasın Kobani kantona cizire bir rengi işte muhabbet la aprineji bir astengi hene jiber ki live deri çundun u hatın tüneye deri girtine alikari emni karne bişinne ve deri ama her du kanton emeji disa ser alikariya me diçe ve deri em bredikin jive deri ra o em bejne dijivici dijivan kampa van her du kanton eme yani Rojavaji em bejne analı Bakur evşeş heft navçeme ki teda şer katliam çeydi bene derket kadahekirna kolana ne derketna kadahekirna kolana ne düve deri daşi disa alikari juan gelemera juan taxemera em dişinne Niha ji qencî ve ji bo alîkariyê sazî an jî komele li Bakur ji qencî ve hene divê yani şaredarî an jî rêveberiyên herêmiyên vê derê hemû alîkarî di navendekî de tê meşandin yani bi vê hawê niha xebatê ve raste xebatê me em bejne şaredariyê me odeyê me saziyê me komalê me hemû em giş mevgişa jî hevdîtinê xwe jî çêkiriye ji bona kê belawela me çe û ji bona kê daha em bêjine hem zû lez bigêje destê gel şaştî jî têda çênebe hemû ser alîkarî hemû ser navê alîkariya komala Rojava tene berev kirin o ser disa nave alikariya komala Rojava jî van alikariya belav dibine. Berê em vê beşê me bi dawî bikin din kampê we de jî hevdîtinê me çêbûn di rêveberiya komelê de jî bi hevalê tê de çî dikin me ban re ji hevdîtin kir berê em derbasî wê derê bibin berê em hevdîtinê wan bi temaşevanê xwe re parve bikin ez dixwazim pirs bikim wekî armanca wê çi ne û ji bo pêşerojê plansaziyê komela ve çiye û karin bi me re parve bikin. Belê armanca me herî mezin em dibêjine bira goçberî çênebin.
bira şer çenebin, bira katliam çenebine. Em duxwazin em bikevne peşiya wî mîna gelek, mîna mirovek. O yê diya jî em dibêjine işte em bikevne peşiya goçberiyê. Goçberî bira çênebine. Ama wexta goçberî jî çêbibe em bi mîna birêz Heva Mustafa jî anî ziman yani ji malê xwe dernekevine terk nekine. Wexta ji mal jî derkete anî taxê xwe, kolanê xwe yan jî navçê xwe bira vala nekine, dernekevine. Ji vê havî bangaziya me ev e, daxwaza me jî ev e. û heta ji destê me jî were em ê alîkariya vê gelê xwe bikine, em ê hertim wan re bine heta roja paşî destpêka vê qatliyamê heta dawiya vê qatliyamê jî vê şerê jî vê goçberiyê jî em ê li cem gelê xwe bin. Çünkü gelê me ne, mirovê me ne, xuşk û birayê me ne, zarokê me ne hemû kes ji derek de nehatine. Em ê hertim xwedî derketina me ew ê hebe. Di pêşerojê da jî me kampanya daye dest pê kirin. Ev kampanya me jî li ser xwarin û vexwarinê me da dest pê kirin. Em bêjne kî kesekî dilxwaz bixwaze alîkarî bike ji van navçekî, van kolanên kî derketina kolanan qedexe bine ji bona wan gela jî kesekî bixwaze alîkarî bike me kampanya daye dest pê kirin ser komala Rojava wan alîkariya em ê bere bikine û li kolanên xwe, li taxê xwe, li wan malbatê xwe em ê bela bikine. Di bankayê me de jî, di bankayê me de jî nimarê me hesab numara sî me jî hene îbamê me. Wana jî em ê bidine weşan. Bikine ji bonakî gel bigêjin wan em bêjin belkî destpêkê de hinî kampanya me xwarin ve xwarin ji bona destpêkê. Çünkü wan gelê me kî ji malê xwe, taxê xwe, kolanê xwe vala kirine derketine. Bi rastî sadece bi cilê canê xwe tenê derketine. Çünkü zivistanê ji wan re cil, libas lazim e, xwarin ve xwarin lazim e. Ji bona germbûnê em bêjine sobe lazim e. Belkî hinî kes ji xwe re xanî girtine, di xaniyan da merivê wan, nasê wan, dostê wan tune binekî. Biçine cem wan di xaniya de ne ji bona em hani kira wê dereyê, ceyrana wê, ava wê wana jî em ji bona çareser bikine bank hesab numarasê me hene di bankayê de. Em ê van numara em ê temaşevanê xwe re parve bikin li ser ekranê em ê bidin weşandin. Wekî gotina dawî Birêz Ocaklı pêşerojê de plansaziyê Birêz Özbekli anî serziman ji bo van alîkariya naveroka alîkariya hûn hinekî de jî karibin ve bikin xalê ve çine hûn niha di vê pêvajoyê de hûn benda kîja alîkariyê ne? Belê komelekî em bêjin havê wisa ji demê dirêja xwe amade bike. Ez da em bêjin projê me kurtasî hene, ev ê navendî hene û ev ê demdirêj hene. Yani li ser sê xala plansaziya komeliya didin şeklini. Em bêjin ev ê me demê me kin da projê me çin e bêjin havê me got dîro Kürdistana Bakur jî mêzedikî, Başûrî Rojava jî mêzedikî. Yani herdû şerê dijwar hene. Yani gelek em bêjin koçberî û gelek xirakirinî talankirin hene. Ji ber vê jî me hinekî alî Rojava bêjin me hinekî da sekinandin alîkariya xwe daha zêdetir. Me got gelê Bakur ra em ê alîkariya bidin weşandin. Ev jî havê got em bêjin xwarin û vexwarin pêwîstî herê ew kin. Em bêjin pêwîstî zaroka hene, ev ê jina hene, xwarin hene, ev ê em bêjin gelên betanî havê betanî û firaqa pêwîstî bi wan hene. Em bêjin ev ê got pêwîstî got bi avahiya hene yani bi xaniyê gotê de jiyan hene. Gelek kes em bêjin belkî heya ana vî demê de kariye çî bide wan ama pêwîstî hene bi wan. Di vî aliyê de em bêjin kesê bixwaze alîkarî bike xanî wî valaye yan bêjin kare bêjekî ez lewqa malbatê me dikin bi wî jî kare dîsa alîkarî komera meselî lê bide kare bike. Lê viya baş vere zanîn bûn em bêjin di rojê awa da jî
Gerek kesici veya art niyette. Yani her dertleri bir senave gele Suriye, senave gele Derkel, senave gele Cizire, alikari top. Kendi bir alikariye jit bu sar nave, nakijama. Şiber beji embejin em banga melkene meje. Yani ev sazi deski bu iro darın alikariye duhazın. Yani haya başlar ki bir alikari ki neden? Yani ana sernavi Ahmet Mebuya koordinasyon ki atya ava kırne jibu gene Suriye alikari ki velet dayın koordinasyon atya ava kırne em komelinci em senetten hep sene xumene kiriye em şaredariya mazne şaredariya Suriye şaredariye meydinene muhtarın saziye mey em bejin tekniki goeve gohen em bejin havi bejin sağlık sen em bejin havi evi doktora yan bejin geleki sazi bajari heledin avda. Bele. Jiber veji heleki kes yani duhazın ve demiş kula havi fırsatı bikar binin yani havi ku em bejin her işte Suriye'de peret topkin ya alikari topkin bidirme. Banga mevej gene mera bira ihtibara xufan gelek o satırnay nasir neyin? Vekvani ser zaman emi numare ve be temaşevan xware parve bikin. Jibona rast alikari bigije komele ve em spasiyo xwe pêşkêşî ve dikin xebatê ve de em serkeftinê şwere dixwazin hajî em ê röportajê me hebûn hevdîtinê me hebûn em ê wana bi temaşevanê xwe re parve bikin belê temaşevanên hêja rêveberiya komeleya rojeva hevdîtinê me bi wan re çêbûn em ê wana jî bûêşînin piştî wî em ê bername xwe bidawî bikin. Davut kesen ez de rêveberiya Komela Rojava demin. Demek ki dirêjê deman bêjin Komela Rojava hat avakirin û heta niha kar û xebatê wê de got aksîfîtekî wê ez dixebitîm. Ana jî di rêveberiya wê de cî digirim. Rastî bangawaziya me ji bona gelê me ev e. Em demek ki xeter derbas dibin. Milletê me hemû gelê me bi rastî nava xizaniyekî mezin de ye. Em ji wek alîkariya gelê xwe ji bona bigînî van milletê em bêjin koçberî jiyankirin û nava xeteriyê de ne. Bangawaziya me ji hemû gelê me ev in. Em wek Komela Rojava em bêjin hemû gelê me bira dengê xwe û em bêjin alîkariyê xwe hemû li Komela xwe Rojava xweyî derkevin û em bêjin ser hesabê ew ê meylê wan di ê bixwazin peretî hesabê wan em bêjin cî bigirin û em bêjin ji bona em bêjin xwarin û vexwarin û kunc û bera cî cê nuxtê me amade kirine heval bigînî me ser wan telefonê me karin bigê me cî ser vê esasî bigê me em ê alîkariyê wan bigînin îsanê dibin xizane den û ê koçber bûne van alîkariyên wan em ê bigînî wan em di lez û bez benda hêviya hemû gel û dostê xwe û hevalbendê xwe ne demekî nêz de serî de em bêjin Sûr wek Cizîr, Farqîn, Silopî û gelek deverê din cî em dixwazin hemû gelê me alîkariyê xwe bigînin komela me û em cî van alîkariya bigînin van gelê xwe. Navê min Ramazan Qarabal, ez jî rêveberiya Komeleya Rojavayê cih digirim. Rastî jî nav vî pêvajoyê de me dest xebat xurt kiriye. Destpêkê ji bo bajarên û navçeyên me ku şer û pevçûn ana tê dijîn ji bo gelê me wira
xebatên a gıda û xebatên wek bi marketan re meana axifîn ser marketên me yên a heremî em bi wan re jî bi hev re em dişoxilin. Em ana me qolî amadekiriye her qolekî gora imkanê malbatên me çi yêse gora wî a 25 TL heye a 5 TL heye. Her kes dikare gora imkana xwe dikare alîkarî bike. û gêrê viya em dîsa xebatê ser SMSê alîkariyê jî em didin meşandin ji bo vê jî me walîliğê me destur xwestiye em bendê desturê ne gava ku destur were em vî xebatê jî em ê bidin meşandin. Em hevîdarin ku gelê me her hêlê de çawa ku alîkarî û piştgiriyê heta ana dayê me îro pêve jî van alîkarî û piştgiriyê ji bo gelê me yên ku nav bajarên me yên nav şer û pevçûnê dane pêwîstiya wan ji bo ku bên bicîhkirin vî hêlê de jî çi destê wan were em hêvî dikin ku vî hêlê de jî dê bikar bînin dê bicîh bînin. Komela me rastî ser alîkariya merobahiyê. Ez vî komelê de li dîplomasî mêze dikim. Xebata min ser dîplomasî. û banga me ji dewletê netewî re ji dewletê derva re bira alîkariya xwe bidin ser komela me. Li vira gelê hem Rojava hem gelê Türkiye rastî pir tengasî dibînin. Bela vî hawê em dibin herkes çi ji wa diqede bira tiştê xwe bexşê komela me bikin. Xebatê wan çi dimeşin alî kampanyayê? Alî kampanyayê da boy Sûrê, boy Cizîrê, boy Farqînê, boy Rojava xebatê me alîkarî xwarin vexwarin bela ku zivistanê sar û sermaheyî libasê zivistanî girîngin ji me re lazim in. Bangozya vir çi ji bo gel? Boy gel em dixwazin rastî tu kêmansiya gel ji me re nemîne bira aşîtî çêbe bir herkes li mala xwe be herkes bira serfîraz be û alîkariya me zî bira muhtacê me nebin. Piştêk muhtacê me bibin em ê alîkariya xwe merwahî û Adım Edip Binbir. Rojava Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin Genel Denetleme Kurulu üyesiyim. Bir önceki dönemde yine aynı dernekte çalışıyorum. Derneğimizin genel amacı tüzüğünde belirtildiği gibi savaşlardan, afetlerden bu gibi olaylarda genel anlamda halka, ırk, din, dil gözetmeksizin dünyanın neresinde olursa olsun bu gibi kendi gücü oranında insanlara insani yardım ulaşmaktır. Rojava Derneği genel anlamdaki tüzüğü gereğince bugüne kadar gerek ki Suruç'ta ki kamplarda bulunan Rojava halkında Kobani halkının genel anlamdaki ihtiyaçları derneğimiz tarafından bayağı bir ölçüde karşılanmıştı bugüne kadar. Ezidi kampındaki vatandaşlarımıza yine keza bu yönde çalışmalar yapılmıştır. Derneğimiz ayrıca Almanya'nın Medico International'te yapılan bazı projeler doğrultusunda Kobani kentinde bir kan bankası, oksijen üretim sistemi, bir ambulans ve
kadın doğum ünitesine ilişkin malzemelerin temin edilmiş ve bunlar şu anda Kobani'de faaliyet göstermektedir, halka hizmet vermektedir. Derneğimizin genel amacında bölgede yaşanan, özellikle bu dönemde yaşanan sokağa çıkma nedeniyle insanlarımız, halkımız büyük bir felakete, büyük bir mağduriyete uğramaktadır. Derneğimiz bu yönüyle harabaya dönen ve mağdur olan tüm insanlarımıza, halkımıza Sur'da, Silopi'de, Cizre'de, Nusaybin'de, Dargeçit'te, Silvan'da, Vartu'da bu mağduriyetinin bir nabza da olsa bütün STK'larla birlikte bunu gidermek için bir bağış kampanyası başlatmış bulunmaktayız. Bu bağış kampanyasında her insanın kendi gücü oranında yardımlarının bu insanların aşına bir katkı sunacağı kanısındayız. Bu nedenle bütün halkımıza, özellikle Türkiye'nin neresinden olursan ol, hangi ırktan, hangi şeyden olursan ol, bu insanlara el uzatmak bizim görevimiz olmalıdır. Bu yönüyle derneğimiz bu çalışmasını üstlenmiştir ve STK'larla birlikte, belediyelerimizle birlikte, halkla birlikte bunu yürütmeye çalışıyoruz. Amacımız bu insanların mağduriyetlerini gidermektir. Yıkılan, harabe olan buraları tekrar inşaya sokmak, özellikle halkla birlikte bunu gidermeye çalışıyoruz. Yani kampanyanın amacı bu temeldedir. Bu temel dışında olan bitenler özellikle yani diğer yönüyle insanların mağduriyetini gidermenin en büyük eksiklerinden biri bizim bu kampanyayı herkesin katılmasını istiyoruz. Bu yönüyle de teşekkür ediyoruz. Temaşevanın heja reveberiya komeleya rojava nerinin wan gotine wan mebara parvekir îrojî dema ku ji me re hatbû veqetantin bi dawî bû heta bajar û bazareke dinê bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.